Coş û heyecanên kelecanên jina di kolanê de îsbat dike. Tevahî Bakur Rojhilatê Sûriyê di tevahî cîhanê de em dibên tu li ku dibê mila bibe, tu kî dibê mila bibe lê ema rengê te, dengê te yê jinê be û tekişîna me em destê xwe bi hev didin ji bo rengê dinyayê tevahî bibe rengê kulîkan û rengê azadiyê. Li heremên dagirkirî kuştin, her wiha destdirêjkirin, her wiha di zîndana de jî mayîn li hemberî vê gereke ne tenê rojê 8 Azarê hemû rojên salê bibin rojên tekoşîna li hemberî dagirkera li hemberî sîstema desthilatdar. Em wek jin em dibên 8 Azarê ê bersîva herî me kin bê ji dijmin re, ji siyaseta qirkirinê re, ji siyaseta tinekirinê re em dibên êdî bes e, em dîrok in, em hene, em ziman in, em xwezayî ne, em ê biparêzin.